Av jiyan e. Bê avî rastî yanî jiyan gelek bi zehmet kevîtin. Taybet di werzê havînê de ke te av nebîtin taybet ava paqij ya vexwarinê îtir mirov wek bijin şepilîtin. Bo hemû ştek pêwîst e. Yanî av hatiye siyasî kirin û av yanî hiç kêmtir niye ji Her wek li سوە ڕێن yanî جەنگی جیهان لە دوا لە کۆتایەکانە لە لە داهاتووە هەر لەسەر ئاوە. حتمەن سامانê avê niha di metirsî de li ser astê cîhanê jî. Derbarê qutkirina avê li ser bajarokê Hesekê dibêjin bajarê Hesekê ye. Ji aliyê opozisyonê ve ye. Me mêvanek heye derbarê vê yekê bizanin sedem çi ne birêz Doktor Ferîd Se'dûn şirovekarê siyasî ji Qamişlo awayekî rastexwe digel me daye. Doktor şev baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. دکتۆر سڵاوتان لێبێت ئەم کاتەتان باش ئەم پرسگرە بۆ چارەسەر نابێت بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر بۆ ڕێگە چارەیەک نادۆزێتەوە بۆ ئەوەی چیتر پێویستی بە ئاوی ئەو پڕۆژەی ئەلۆک نەبێت. Êvar baş, yanî bi rastî eva ya bûye mijareke milmilaniyê di navbera Rêveberiya Xweser de û navbera pozisyona girtdestwerdana kewênayê leşkerî di serê kaniyê de heye. Ji destpêka dagirkirina serê kaniyê hêzên opozisyonê destê xwe danîn ser navenda Elok. Eva jî gundeke ji gundewarên serê kaniyê ye. Û cihê navenda avê ye. Ava Hesekê, bajarê Hesekê û gundewarê Hesekê tevl û Tiltemir ava wana ji navenda Elok ve tê derê û tê civandin li gundê Himê piştî 60 kîlometrî û dira digihê bajarê Hesekê. Ev ev milmilaniya giçê bûye. Di destpêkê de yanî opozîsyon dibêje em pêwîstiya me bi elektrîkê heye yanî bi kahrebê heye û rêveberî kahrebê nade ji bo ke ev motorên wêna yanî mîkanîkên pîra kar bên li ser elektrîka ke ji cem rêveberiyê bidire. Destwerdana ew danûstandinê di navbera rêveberiyê de hêzên opozisyonê di serê kaniyê de di riya kesên Rûs re çêbû destpêkê de beriya destwerdaneke çêbibe ji aliyê UNICEF ve, ji aliyê Xaça Sor ve, ji aliyê Heyvan Sor ve a dewleta Sûrî ve Rûsa bi rastî bêhtir yanî di navbera wana de weke avakirina rêkeftinekê, lihevhatinekê, yekê li Rûs pê radibûn û gelek dema jî bê têgihiştina wanê ke av bê berdan. Lê mixabin yanî şert û mercên opozisyonê ew doza 24 megawatt ji kahrebê dike rêveberiyê û ev kahreba cem rêveberiyê tune ye xwestiyan. Doktor Ferîd, yanî ev çend sal in ev pirsgirîka kêşa avê li Hesekê heye, ji wîzgeha Elok heye. Rêveberiya Xweser ev çendîn sal e weke rêveberiyeka serbexwe xwe ragihandiye, di heman dem de rijêm jî li wi derê baladest e. Yanî wana bi her du aliyan nekariye çareseriyekê ji bo Hesekê dirust bikin, bedîlekê bibînin. Yanî bedîleka din bin bîrên îrtîwazî bin li nava Hesekê lê biden yan wîzgeheka dîke dirust bikin. Yan wan bi xwe nexwastiye Vê bedîlê dirust bikin, xwastiye her kêşe hebîtin. Yanî em bi rastî bêjin hetanî roja îro dewleta Sûrî yanî weke hikûmet parêzerên Hesekê ewana hewl nedanî gi vê pirsgirêkê çareser bikin. Yanî dewlet ne dî warê xwe de yê gi projeyeke li cem hebe ji bo avaniya bajarê Hesekê. A dûtir bajarê Hesekê bi xwe di devereke deşt yê ava wê ne aveke şor. Yanî gi bîrê irtibazî jî bên kolan ava wana na ne ava xwarinê yê. Ew jî destşoyê re çê dibe serşoyê re dibe ji vexwarinê re çê nabe. Ev ya jî pêwîstiyeke heye gi navendê bên avakirin bo şêrînkirina avê gi bê vexwarin. Saya jî hikûmet pê re nebûyî û rêveberiya xweser jî. Belê. Hewldaneke hebû di sala 2021 de bi alîkariya Amerîka ke bîrên nû li devera Himê bên kor. Di dervî dervî Hesekê par 30 kîlometrî yanî dixwestin ki dor nêzîk Baş e doktor. û ava wana bigihîn Hesekê ew jî neçû serî bi rastî yanî heta naka ne rêveberiyê projeyeke jêr danî û ne hikûmetê projeyeke jêr danî ji bo ki ev Belê. pirsgirêka Doktor, nû çareser bibe. şert û merdî opozisyon çi ye? Ev ne min got yanî ev mijara hanê tê bikaranîn. Milmilaniyeke siyasî eskerî be, beriya ke milmilaniyeke mirovatî însanî be. Yanî opozîsyon destê xwe danîne ser bîrê av bigê Hesekê feşarekê li rêveberiyê dikin. Xelk piştî rêveberiyê rabin, xelk doza avê bikin. Yanî şertê wan a dîtir jî dibêjin em pêwîstiyeke me bi karebê divê rêveberî karebê bide ser kanê û spî doza 24 megawatt dikin. Ev karebê cem rêveberiyê cem dewletê jî rêveberî hetanî roj diwana û tiştê pêwîstan jî Doktor Sê megawatt jêr divê yanî. Zor baş e. Doktor Ferîd, rewşa Hesekê niha gelekî perîşan bûye. Di raportê de in-houseê de jî amaje me pê kir ku xelk ji bo destxistina avê yanî tankeran bi tankeran avê dikirîtin. Di hember de pareyekî zor tê xerickirin. Rewşa wan a aborî geleke xerab e. Rewş perîşan e bi şêweyekî giştî di Hesekê de. Hîn weke çalakvan, weke siyasetmedar, weke partên siyasî li Rojavayê Kurdistanê, weke rêxistinên mafê mirovan, gaziya xwe digehîne kîjan alî ji bo çareserkirina vê rewşê? Êdî çilê havînê ye, germa ye, yanî xelkî pêwîstiya wê bi avê heye. Ev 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 tişta ya rast e yanî ji aliyên civata sivîl ve yanî gelek alîkarî çêbû. Ema ze yanî ev tengerê ki avê dibin bajarê Hesekê pir piraniya wan ji aliyê civata sivîl ve ye. Hinek ji wana ji aliyê dewletê ve ne. Dewlet yanî hundirê bajêr de devera ki ew tê de ne. Çargoşa ki dewletê çargoşa ewlehî a di hundirê Hesekê de li wê de ki hinek danî têra xelkê pîrin hatin kulan alîkariya kes li Ewropa pîrin li yani hatin kolan ew jî têrê nake ji ber ava Hesekê weke şor nayê vexwarin. Ji ber wilo jî yanî ne ji ne UNICEFê û ne UNê alîkariyê ji bo ev pirsgirêka hate çareser ne çareserkirin bi rastî tîbûn çi pêwîstiya xelkê gelekî bi avê heye. Nêzîka milyon kesî di Hesekê de ye ewana bi giştî bê av e yanî jiyan gelekî di astengiyê de ye jiyaneke gelekî xerab pirsgirêka hane di nerîna me de ji aliyê nexweşiya ve ji aliyê ve çûştinê paqijiyê ve evana gişt Zor baş e doktor dest xweş doktor. بەڵێ بەڕێز دکتۆر فەرید سەعدۆ شرۆڤەکاری سیاسی لە قامیشلۆ لەگەڵماندا بووی سوپاس بۆ ئێوە. شەڤ باش دکتۆر.